Bismillahirrahmanirrahim. Silav û rêz û hurmet xizmet miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Bi taybet ezîzê rûniştî li Herêma Kurdistanê. Bi heyf û mixabinî çend rojek pêş nûke de eciziyek li beyna du binemalê du eşîreta li Herêma Kurdistanê rû da. We zor jî yê mixabiniyê ye ku heta xwîn jî li beyna wan hate rijandin. Zor dilnigeranîn ku bi heyf û mixabinî ji layê desthilata herêmê heta nûke jî nehatiye çareserkirin. We dûwayê înan. Zor spasiya serokê herêmê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî dikeyn ku pêngawekî zor ciwan helgirt bo çareseriyê û wehêminiyê. Bes maalesef heta wê gavê jî nehatiye dûwayê înan. Eşîreta me ya Herkî li Herêma Kurdistanê bi tewawî û tewawi mena erkê komelatiyê ve ewa li ser şanê wan wacib bûye bo parastina Kurdistanê li destê dijminê dagîrker wê bi cih înayî. We li şerê DAIŞ'ê zortirîn şehîd. Bi cur'et dê şê bimêjim. Nav heme eşîreta de zortirîn şehîd wê rêkê de dan. Bo çi? Bo parastina Herêma Kurdistanê ve parastina desthilata wê herêmê wê pêşkêş kire ve meelesef bi heyf û mixabinî ji layê desthilatê ew xwegorîkirine nedîtî hate hesabkirin. We zoriş bêrêzî li gel xwîna wan hate kirin. Heta hêriş hate kirin ser binemalê wan şehîda. Zor keyxweş û serbilind în ku ew hêrişa dirondaneya hatiye ser vi gundî, gundê Girdereş li qezaya Xebatê bi cûrekê ku çi cara nehatiye dîtin hate têkşikandin. We pêngawek bê mîsal di tarîxa Herêma Kurdistanê hate rakirin. Tarîxa berxwedana bêmisal e Kobaniyê li wê gundey ve li wê qezayê bi şiklekî serbilindtir hate reqem lêdan. Dişêm bêjim bijî Terkî, bijî Fermande Xurşîd ve bijî heme Xurşîdêt vê berxwedanê, çi mêr û çi jin. Em wek eşîreta Herkêt Îranê pîrozbayiyekî germ û gur li wê berxwedanê dikeyn. We destê wan telebe û xwendewarê rêbaza herkiyatiyê çi mêr çi jin, çi kur çi keç, çi pîr çi cahil maç dikeyn û danêne ser ser û ser çawê dixwe. Pîrozbayî li hemî herkiyet her sê parçê Kurdistanê, Îran, Iraq ve Tirkiye dikeyn ke hemî gawê di tarîxê de yek dil û yek reng in. Di dîwayiyê de rêz û îhtirama xwe araste û pêşkêşî rêzdar Cewher Mihyedîn Axa dikem bo away ke yek deqîqe jî qewmê xwe bi tenê nehêla we hemû gawekê di gel wan de bû. Elheq navê Miheyê Herkî her pîrozî te bît. Ez Behmen Muhammed Emîn Hatemî wekû xizmetkarê eşîreta Herkî li Îranê carekî dî wê berxwedanê li hemû eşîreta Herkî pîroz dikem we li Îranê re dibêjime Xurşîd Herkî ey Xurşîd Herkî ez nîweka her du çawê te we hemî Xurşîd Herkiyêt berxwedana Kobaniya duyê gundê te Girdereş maç dikeyn û danêne ser çawê dixwe. We dibêjime te tu çi bimîne we çi li ser wê rêbazê, wê berxwedanê bêye kuştin heta heta. Tu wê di nav dilê me hemû herkiya de yî. Bi rêz û îhtirama min.